Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dudiyê Cotmehê 2025 pêncşem li Brukselê saet 9 li Amedê 10 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Serokê AKP û Komara Serokomar Erdogan doh di vekirina meclîsê de axaftinek sosret kir û gef li Rojavayê Rêveberiya Xweser xwest. Erdogan di axaftina xwe de behsa pirsgirêka Kurd nekir û bal kişand ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Erdogan got, Dixwazim vê mijarê destnîşan bikim. Gavên em têkildarî ewlehiya Tirkiyê davêjin divê ji rewşa huzûr û xwişk û biratiyê ya li Tirkiyê bi temamî cuda were destgirtin. Tirkiye çiqas welatê Kurdan ên li Tirkiyê dijîn be, bi heman awayî birayê herî ji dil û pê bawer yê Kurdên li dervey sînor e jî. Ev wê her tim wisa be. Em ê destûrê nedin ku xwişk û biratiya me yên Kurd yên li dervey sînorên me bi zexta hinek rêxistinan ji hêla welatên dijminên Tirk, Kurd, Ereb û bi giştî Mislimanan ve bên îstîsmarkirin. Ji destpêkê heta niha em bi awayekî xurt dibêjin ku bi yekparetiya dewleta Sûriyê re ne. Em îro jî bi awayekî herî xurt li dijî planên dabeşkirina Sûriyê ne. Hem ji bo parastina yekparetiya xaka Sûriyê hem jî ji bo pêşîgirtina avadaniyên terorê yên dervey sînorên me ne. Erdogan got ku wan hemû kanalên dîplomasiyê xistine dewrê. Em bi sebreke mezin vê kanalê didomînin. Heke hewldanên dîplomatîk bê encam bibînin, pozîsyon û polîtîkaya Tirkiyê jî diyar e. Wê Tirkiye nehêle li Sûriyê dejavûyeke nû derkeve holê. Ev helwesta me ne li dijî xwişk û birayên me yên Kurd e. Va jî vê ji bo başiya wan e û ji bo xilaskirina herêmên me ji bela terorê ye. Çavdêrên siyasî jî destnîşan kirin ku Erdogan ji berdêla ku li ser pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd li Tirkiyê biaxife, gefan li Kurdên Rojava û Rêveberiya Xweser ya gelên li Bakurê Sûriyê dixwe. Botan, Divê Ocalan azad bibe û bi her kesî re karibe diyalogê bike. Siyasetmedar Lezgîn Botan pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk nirxand û got, Gelê Kurd û tevgera siyasî ya Kurd fedekariyên welê kirin ku kes ne li bendê bû. Lê desthilatdarî û dewletê yek gav neavêtin û pêvajoya aştî û çareseriyê yê kalî bi rêve diçe. Botan diyar kir ku komîsyona bi sîwana meclîsê de hatiye avakirin girîng e û got, Pirsgirêk mezin e, rewşa li herêmê û çiyanê jî krîtîk e. Ji bo vê jî komîsyon bi tenê wê nikaribe vê pirsgirêkê çareser bike. Divê meclîs bikeve devrê û qanûnan derxîne. Botan îşaret bi metirsiya provokasyonan jî kir û got, Piştî gavavêtina dîrokê, Tevgera Kurd a siyasî û civakî li bendê ne ku Rêber Apo azad bibe. Gotinên Dewlet Bahçelî yên pêkanîna mafê hêviyê derxîne pêş. Li gel vê yekê daxwaza entegrasyonê dikin. Ji bo van daxwazan pêwîstî bi gavên bi wêrekî heye. Divê dewlet gavên ku hêviya civakê zêde dike bavêje. Mixabin li şûna gavavêtinan axaftina bi kurdî ya dayika aştiyê li komîsyonê jî asteng dike. Rayedarên dewleta Tirk gefan Rojava dixwin. Ji ber nivîsa bi kurdî Amed Spor ceza kirin. Ev nêzikatî xizmetê ji pêvajoy û aştiyê re nake. Mafê tu kesî nîne ku mafê gelê Kurd û tekoşîna nîv sedsalê tune bihesibîne. Bi sedan sal e Kurd ji te tên qetilkirin. Divê dewletên dewleta Tirk bi sûcên kirine re rû bi rû were û ji gelê Kurd lêborînê bixwaze. Xisar û komkujiyên li cografyaya Kurdistanê kirine telafî bike. Birêz Abdullah Ocalan bi navê gelê Kurd muzakerevan e û nabe ku di nava çar dîwaran de bê girtin. Divê deriyê Îmraliyê werin vekirin û di nava mercên azad de karibe bi her kesî re bi hemû beşên civakê re hevdîtinan bike. Jin bi meşaleyan ji Amedê ber bi Enqereyê ve hatin oxirkirin. Meşa ber bi Enqereyê bi pêşengiya TJA bi dirûşmeya Em bi hêvî ber bi azadiyê ve dimeşin hat pêkanîn. Jinên ku beşdarî meşê bûn li navçeya Amed Peyasê li rawestgeha Çemê ya li taxa Gazîler kom bûn. Jinan li pêşiya AVM'ya Ceylan Karavîl daxuyaniyek dan û bi dirûşmeyan dest bi meşê kirin. Gelê Amedê jinên ku dest bi meşê kirin bi çepik, tililî û meşaleyan ber bi Enqereyê ve oxir kirin. Pervîn Buldan, Em ê di demeke nêz de serdana Îmraliyê bikin. Endama Şandeya dem Partî ya Îmraliyê Pervîn Buldan li parlamentoyê bersiv da pirsên rojnamevanan û got, Di demeke nêz de em ê biçin serdana Îmraliyê û bi Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtinê bikin. Li ser pirsa armanca hevdîtina bi Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan re jî Pervîn Buldan got, Ev hevdîtin li gorî ruhê pêvajoyê bû û em ê di resepsiyona vekirina Meclîsa Tirkiyê de jî careke din werin gel hev. Rêxistinên jinên Êzidî têkildarî Şingalayê Bexda hişyar kirin. Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ, Sîwana Meclîsa Jinên Êzidî ya Ewropayê, Yekitiya Jinên Êzidî, Rêxistina Jinên Êzidî yên li Rûsya û Ermenistanê bi daxuyaniyeke hevpar desthilatdariya Iraqê hişyar kirin û gotin, Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê di çarçoveya peymana nehê cotmehê de dijminatiya civaka Êzidî dike. Ji bo vê jî tevgera artêşa Iraqê ya li navenda Şingalê û gundên wê zêde kirine. Nabe ku desthilatdariya Iraqê bi zîhniyeta çeteyên DAIŞ'ê nêzîkî civaka Êzidî bibe. Şingal jî di nav de pirsgirêkên li civakên li Iraqê bi peymanan tune hesibandina îradeya civakan nayê çareserkirin. Ji bo vê jî em civaka Êzidî peymana nehê cotmehê ku ji destûra bingehîn ya Iraqê ye red dikin. Peymana nehê cotmehê armanc dike ku guhertina demografiyê pêk bîne. Li şûna ku desthilatdariya Iraqê çeteyên DAIŞ'ê dadgeh bike serbest berdide. Desthilatdariya Iraqê li Şengalê derdora 11,000 leşker, polîs, komên çekdar yên giredayî Heşdî, Şabî û PDK'ê kom kirine. Her ku diçe hejmara van jî zêde dikin. Erdên çandiniyê, ciyên kar yê sivîlan dagir dikin. Ev hêz bê serûber bi awayekî keyfî tevdigerin. Gelo erka artêşa Iraqê parastina sînor e yan destdirêjiya jiyana hemwelatiyan e? Em weke jinên êzdî siyaseta ku ne di berjewendiya civakê de be tu carî qebûl nakin. Eger li Şengalê rewşeke ne asayî derbikeve berpirsyar desthilatdariya Iraqê ye. Ji bo vê jî divê desthilatdariya Iraqê siyaseta şaş ya li hemberî civaka Êzdî li Şengalê û li Başûrê Kurdistanê biguherîne. Divê koçberên civaka Êzdî bêyî rastî astengiyan werin bi aramî vegerin cîh û warên xwe. Hêzên girêdayî Şamê bendava Tişrînê didin. Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê ragihand ku hêzên girêdayî desthilatdariya demkî ya Şamê vê sibehê bendava Tişrînê û derdora wê bi çekên giran toparan kirin. Qesedê diyar kir ku bi tank û topan bendavê derdora bendavê avayiyên karkeran û gundên derdorê jî dikin armanc. Ev êriş ji bo jiyana sivîlan metirsiyeke cidî çêdike û saziyên bendavê û herêmê jî dixe nava metirsiyan. Qesedê herî dawî got ku êrişên çekdarên desthilatdariya demkî ya Şamê binpêkirina peymana agirbestan e. HPG hişyariya wê mafê parastina rewa bê bikaranîn kir û got, Hêzên me wê bersivê bidin van êrişan. Guhdarên hêja nûçeyên me ew xwest bûn dem baş.